Siyaseta demokratik û jeneolojî, mülkiye bir tane. Îro siyaseta kucaliye mêran ve serdeste û dewlet navendî ye dibe sedema gelek krîzên civakî. Ji bo derbazkirina vê yekê pêdivî bi pergaleke siyasî ya demokratîk heye ku jin tê de cih bikirin. Ji ber vê yekê jeneolojî di navmijarên xwe yên bingehîn de li ser siyasetê jî disekine. Tê zanîn ku hemû rêbazên civakî li gor siyaseta dewletan tên birêvebirin. Ev jî dibe sedema gelek pirsgirêkên ku nikarin bên çareserkirin. Ji bo wê divê siyaset di serî de li ser bingeha pêdiviyên civakî bêkirin. Lêbelê siyaseta heyî ji vê rastiyê pir dûr ketiye. Ji ber vê yekê civak bi watiyek neyînî siyasetê wekî tiştek ji derewan, dizî, gendelî, krêtî û alîkariyê pênase dike. Ji ber nebûna şêwaza siyaseta demokratîk êdî mirovan baweriya xwe ya bi siyasetê winda kiriye. Têgihên siyaset û polîtîkayê pir caran bi hev re werin bikaranîn jî di navbera wan de ji hêlawetedayînê ve hin cudayî hene. Siyaset peyvek bi eslê xwe erebî ye. Tê watiya lênêrîna hespan û perwerdekirina wan. Her wiha di çarçoveya birêvebirina dewletê de jî tê watiya rêveberî, perwerde û rahînanê. Siyaset li kêleka rêveberiyê cezayê jî dihewîne. Bo nimûne di lênêrîn û perwerdekirina hespan de mirov dikarin hem rolên rêveberiyê û hem jî yên cezakirinê bilîzin. Cezakirin jî di birêvebirina dewletan de cihekî sereke digire. Ji hêla din ve polîtîka jî ji peyva polîs a Yewnanî tê. Watiya wê bajar û bajar dewlet e. Polîtîka nîşana qenciya hevpar e ku şêwazeke birêveberiya berjewendiyên herî baş ên welatiyan dide pêş. Li îro ji ber ku ew bi piranî bi berjewendiyên siyasetmedaran ve girêdayî ye, civak hewl dide ku xwe ji qirêjî û xirabiyên siyaseta heyî biparêze. Lêbelê ev helwest ne rast e. Civakê dixe nav hembêza siyaseta dewletparêz û mixabin bi vê şêwazê pirsgirêkên civakê kûrtir dibin. Ve gotina dîrokî ya ku dibêje siyaset bi damezrandina yekemîn bajar dewletan li derdora 3500 salî berî zayînê dest pê kiriye, bi kolandinên li Çatolyûkê ji nû ve hatiye şîrovekirin. Dîtinên giring nîşan didin ku ev wargeh di 7400 sal berî zayînê hatiye avakirin û bi qasî 8000 kes li wê derê bi hev re jiyane. Yani 4000 sal berê li yekemîn bajar dewletan ev niştecîhbûn hebûye. Nebûna nimûneyên şer an pêvçûnê li herêmek ku ew qas mirov lê jiyane, hebûna pergaleke xwezayiya aştiyane û kolektif nîşan dide. Mirov dikare pergaleke wisa tenê bi şêwazeke rêveberiya exlaqî û polîtîk pênase bike. Li wir pêkerê xwedawendeke a bi navê Potniya ku ji vedîtinên arkeolojîk hatiye derxistin, nîşanên giring li ser hebûna pergaleke navendî ya jinan peyda dike. Di civakeke wisa komûnal de gelek têgihên siyasî yên ku giringiyê didin pîrozî û exlaqê derdikevin pêş. Lêbelê îro di polîtîkayê de pîrozî û exlaq ew têgihên ku herîzê de tên istismar kirin. Ev istismar herçend li dijî jinan tên bikaranîn jî em dizanin ku ew nirxên giring ên jinan bixwene. Pêşveçûna paşê ya şêwazek birêveberiye ya dewletparêz û serdesta mêran siyaset ve guheran şêweyê wê îroyîn. Ger polîtîka ne bi dewletê re, danasîna wê bi civakê re were bi pêşxistin, têkiliya di navbera dewlet û desthilatdariyê de zelaltir dibe û siyaset watiya xwe ya rastîn bi dest dixe. Dema ku ev cewher wekî hunêra azadiye were hesibandin, hêza raman, biryardan û çalakiya civakê derdikeve holê û li gorî berjewendiyên wê bi pêş dikeve. Ji ber vê yekê jî girêdanek neşkestî di navbera siyaset, azadî û demokrasiyê de çê dibe. Azadî rastiyê tîne bîra mirovan. Siyaset jî têkiyên azadî û rastiyê bikartîne ku bingeha civakek exlaqî û siyasî xurt bike. Bi vê helwestê dema ku dewlet û siyaset dibin wekhev, nayîzanîn ku hêviyên civakê serobin dibin û civak ber bi rewşeke tarî ve têkişandin. Di siyaseta heyî de gelek caran têgihên wekî demokrasî, pirrengî, qanûnî, aştî, gerdûnîbûn, herêmîbûn û gelekên din tên bikaranîn. Civak di navberê de dimîne û dibêje gelo kîjan rast e? Ev nîqaş jî hebûn an jî pêwistiya dewletê dixin ber pirsiyariyê. Bi gotineke din, di civakeke wiha de gava ku desthilatdariya mêran hebe, mirov nikare li ser van mijaran nîqaşan bikin. Herçend dîroka nivîskî û pêşketina siyasetê, heta roja îro siyasetê wekî qada mêran nîşan dide jî, tê zanîn ku di civakên xwezayî de û dema ku mirovayî derbasî jiyana bicihbûyî bû, jinan jî bi awayeke wekhev û aştiyane civak bi rêve dibirin.
Ji bo ku siyaset demokratîk be û sûdê bide civakê, hebûna perspektîv û nêrîna jinan pir giring e. Şêwazek siyasî ku jin di nav de cih bigirin tê vê wateyê ku gelek beşên civakê dê bi biryardayînê de xwedî deng û gotin bin. Nêzîkatiya jinan a xwezayiya dadperwertir û wekhevtir di hemû nîqaş û mekanîzmayên biryandanê de dê rengê siyaseta heyî biguherîne. Di civakên gundan de hê jî tê dîtin ku bandora serdema neolîtîkê li ser wan heye. Di civakên eşîrî, qebîleyî û koçerî de jin hîn jî heta radeyekê diparastin, stargeh û karên civakî de beşdar dibin û xwedî gotinin. Heta di dema veguherîna bo civakên dewletî de jî şopên civaka kevin dihatin hilgirtin. Di bajardewletên pêşîn de bi rêjeyek sînorkirî be jî dayîk, xwişk, jin an keçên mêrên serdest beşdarê siyasetê bûne. Herçend jin li derveyî siyasetê hatibin hiştin jî, şopa wan a têkoşîna ji bo siyaseta demokratîk her gav di warê civaka exlaqî û polîtîk al dijî civaka serdest a ku ji hêla dewletê ve tê kontrolkirin berdewam dike. Siyaseta dewletê ya neguherbar ew e ku jinan ji hemû qadên jiyanê dûr bixe. Wan tenê mehkûmê xizmetkirina mêran, karên malê û zarokanînê bike. Di serdema nûjen de têkoşîna ji bo tevlîbûna jinan di qada siyasî de bi şoreşa Fransa û Komûna Parîsê û tevgera karkeran dest pê kir. Jinan di van qadan de mafên beşdarbûna civînên siyasî û xwedîbûna deng bi dest xistin. Lê wek hemû qadên jiyanê di beşdariya wan a siyasetê de jî gelek astengî derdikevin pêşiya wan. Têkoşîna wan desthilatdariya malbat û mêrên qada siyasî aciz dike. Gava ku ew bixwazin li ser desthilatdariyê bimînin, li ser yekparebûna exlaqî û polîtîk israr dikin, ev jî dibe sedema zehmetiyên mezin. Heger li gorî pergala siyasî ya heyê tev bigerin jî dişibin mêran. Ji ber vê yekê di sed sala 21 de divê têgihiştina siyasetê di nav civakek demokratîk de bi beşdarbûna jinan ji nû ve were nirxandin. Ger ku siyaset demokratîk be û jin bibin hêza pêşeng, pirsgirêkên civakî dê pir hêsantir çareser bibin. Pêvajoya dijwar a bi pêşxistina siyaseta demokratîk tenê bi rêya nîqaşên berdewamkirî, bi pêşxistina perspektîfên cuda û dîtina rê û rêbazên afrîner derbazkirina astengiyan nemimkûn e. Jineolojî, beşdariya demokratîk û azadîxwaz a jinan di qada siyasî de vedikole û di çareserkirina pirsgirêkên têkildar de rêveberiyê ji wan re dike.